Silav bînerê Zarî Kirmancî, Noke em li nahiya Goretuyê ku li wîrê hindek projeyê xizmetguzariyê têne cêbecêkirin. Ew projeyê xizmetguzarî jî bêjîn têkele rêjkirdin û her wiha bêjîn qirkirina hindek kolan e. Bo wergirtina zanyarê zêdetir li ser van proje û her wiha ew projeyê dahatû de ku li sinûrê nahiya Goretuyê bi taybetî jî bêjîn sinûrê Serokatiya Şarewaniya nahiya Goretuyê têne cêbecêkirdin. Dê hewl den Serokê Şarewaniya nahiya Goretuyê wergirîn Kak Sefa Elî. Kak Sefa zor spas bo vê derfetê ku te de bînerê Zarî Kirmancî eger bo me baz bike de xwe Ew projeyê xizmetguzarî ku li sinûrê nahiyan got dijîn sinûrê şarewaniyan got têne cibecêkirin ew çi proje ne? Xêr bin ser çawa. Çarçevê ew kar û projeyê xizmetguzariyê kabîna nû ya me Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Her di çarçevê de çendîn projeyê xizmetguzarî li sinûrê şarewaniya Goratiyê têne cibicîkirinê. Proje çar proje me yê teyp şêweyê belênderayetî têne cibicîkirinê. Proje pêk tên li çêkirtina kolanê navxweyî, şeqamê navxweyî û danana avaroya, qêrtawkirina şeqamê navxweyî û danana qalbê Kirbistonê. Yek li wan proja teqrîben seta heştayî zêdetirî setayî heştayî karê wê yê xelas bûyî. Du proje dîke ku hep şêweyê belênderayetî tên têne cîbicîkirdinê. Seta nizîk bû seta pencayî karê wan yê Çi ne proje eger me bas kir xwe çi ne? Çend kolan in daxil sinûrên gotine bijîn hem çêkirin û qêrtaw kirdin. Belê nizîk 30 kolanet navxweyî ne. Dên mişkilêt avaroyê kêşet avaroyê dêne çareserkirinê bi danana avaroyê qebarê ciyawaz. Danana qalbê Kirbiston e û qerdawkirina şeqamê navxweyî heme projeyên me ve pêk tên li van e. Wek amajem pê kir du li wan proja karên wan nêzdîk bûn seta pencayî û hewl didin ku şolên wan bêne xêrakirdinê û maweyek nêzîk proje bikevine xizmeta hewlatiya de. Ev proje taze ji ku em lêre rawestayne ev proje tazeyê dest bi kar bû ku bi şêweyê belênderayetî li layen kompanya Zemîr tête cibicîkirinê. Tazeyê dest bi kar û dîsa wî ji pêk tê di çêkirdina danana avero û danana qalbê Kirbiston û qêrtawkirina şeş şeqamêt navxweyî. Gujmê wan proja çend e? Ger me baz bike de xwe ew projê ku taze sinûrê hin gotine cibecîkirin gujmê wan proja çend e? Ev proje li ser budceya asayê Berêveberayetî Giştî Şarewaniyekanî Soran têne cibicîkirinê. Gujmê wan proja nizîk dibît li milyarek û nîva. Kar û bernameyê dike me yê hey û derxistê pêwîst hasil kirdi. Heme ew kolanên me yê derxistê pêwîst hasil kirdi ku bitwanîn li ayîndê de digel layenên peywendîdar hewl bideyn muwafeqe bi wan ji werbigirin. Nêr de pêwîst dizanim spasêka zor taybet a rêzdar cenabê Mela Mistefa Barzanî û nûsînga taybetiya cenabê wan û hawkariya Qaymeqamê Qeza Mêrgesorê Kak Xefûrê bo hawkarî û palpiştî li wan li wergirtina rezamendiya van proja û li katê cîbicîkirina wan projaneş hawkar û palpiştiyê dikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî bêjîn kabîna nehê ta çend bêjîn gel hingo hawkar e bo cêbecêkirina van projê di xizmetguzarî. Eger bas bikin bêjîn ev proje eger bêne di qonaxa cêbecêkirina kevne warê cêbecêkirina ta çend bêjîn ciwan yekî didene nahiya Goretwê. Bêşik ev proje bi li ser budceyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û li çarçeyê kar û projeyên hikûmetê ne bo zêdetir xizmetkirina hawlatiya. Tevabûna van projane kêşeyeke zor li avaroya li şeqamê navxweyî qêrtavbûna wan dê bîte hokarek wan dê ku hawlatî bi asûdeyê li nav kolanên xwe li ser cadek qêrtavkirî hatiçoyê xwe bikin. Ev proje ew heme ew projeyê ku te bas kirdi. Ev e dê ev sale bêjîn pêş werzê baranbarînê dê tewaw bin, dikevne di xizmeta xelkî de. Wekî îşaretin pê kirdim. Projek yek li wan proja seta heştay teqrîben yê xelas bû li çend rojê bihê dê karê bû projeyî kota hên ew proje taybet e danana avaroyê lûleyê. Du proje dike eynen bi şêwen be li belênderayetiye nizîk seta pencay karê di wanê bi kota hate û ev projaneş merhela danana avaroya mudekî zêdetir divêt. Yê dike eger xwedê hesket maweyekî nizîk de bi zûtirîn wext de pêş mawê bi hatiye diyarkirinê proje dikevine xizmeta hewlatiyan de. Baş e zor spas. Kak Sefa Elî Serokê Şarewaniya Nahiye Goratê ku tu digel me dabû. Noke wekû ser çavkê kamîra Zarê Kirmanc re diyar e ku ew projeyek li kolanê nahiya Goratûyê hatê te cêbecêkirin. Dê hewl deyn xelkê vê nahiyan bijîn, xelkê vê kolanê wergirin bo ew ê de xwe bizanîn de xwe nêrîna wan çi ye li ser projeyê di xizmetguzarî. Xal eger tu me baz bikey taze bîn ev kolana hango ev proje tê te cêbecêkirin. Ta çend ev projeyê girîng bû li kolana hango bê te cêbecêkirin? Zorî girîng bû dest xweşê li hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin û dest xweşê li cenabê Babî dikin û Heke bo me proje çêkird û bawer key pêşî wî hevro zada me zor nexweş bû hem kur bû av bû welhasil av silav ne çû kaza bo me çêkird dest xweşê li welhasil dest xweşeke zor li cenabê ba bidikeyn bo me ev proje çêkird. Yanî hink bijîn werzê zistanê eger wergirî hink tûşî kêşe û girifta dibûn li van kolana. Gelek tûşî kêşe û girifta dibûn dibe welhasil av silav ne çû meselen. Ava lêre kom tu beve taze borî tê girtin û ava çite xwarê zor dest xweşî din kutibê. Baş e zor spas dest xweş bira. Belê bînerî Zarî Kirmancî wekû Serokê Şarewaniya Nahiye Goretwê jî amaje pê day ku ev projê di xizmetgugarî ku çend projeyekê di xizmetguzarî ne ku li ziyatir 30 kolanê di nahiya Goretwê têne cêbecêkirin hemî ev proje ji bêjin gujmê wan ku ziyatir milyarek û nîve Eger ev proje hemî tewaw bin û bikevine di xizmeta xelkî de, dê rûyekê şaristanî û rûyekê ciwan pîşanê xelkê nahiya Goretê û herwiha ew xelkê dike ku serdana vê nahiyê diketin.